Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mizgînî dide mirovê mezlûm yê zorî lêkirî. Gelek ji me heye zulma lê hatiye kirinê, heqê yê hatiye xwarinê, yê hatiye êşandinê, yê hatiye sicinkirinê, yê hatiye derêxistinê, bêbextî bi direwê pê ve hatine dananê, tewqî û hêve wê ve ev hemî dibînin zulm. Û dibêjine wî mirovê dîtir mezlûm. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit inna Allah la yumli lizzalimi hatta iza axezehu lem yuflithu. Rabbil Alemin bihên ferhe ik ji navê tu El Helîm zî bi zî ebdê xwe uqube nakitin. Ka ji ber çi ye? Da tûbe bikitin, da peşiman bit, an da gelek mirovê dîtir yê xirab nîfaqa wan diyar bitin. Yan da xêret yê dîtir mezin bin. Em nizanî. Bes piştrast be. Xudê haşa lillah ve la tehsebenna Allah gafilen amma ya'melu zalimun. Ebeden yê gafil nîne, hajê heye, yê xebîr e, yê latîf e bi ebdê dixwe. Eger Xudê Teala bêhna xwe lê firet kir mirovê zalim. Eger ev zalime girt, ezaba Xudê gihişte vî zalimê henî lem yuflithu. Ji destê Xudê Teala dernakevitin. Xilas. Paşinke Resulê Xudê fayde xan sallallahu aleyhi ve sellem وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. اف ملتها عن اف مروفة عن اف جندو باجير الظلم وتعدى زيادة ده هي إن أخذه أليم شديد. تي چون خود بوی باجیری هلاکت های بوی باجیری عذاب های بوی مروفة جلکت دجواره. خود خازن رب العالمين رحمه مهميا بتن ما الظلم وزوري باريزتن ملتي مو عالمي والحمد لله والسلام عليكم.